بارانê evîna te, baranê evîna te li min şîp û lehîn e, xwîn xwarê du çavên te li min baz û şêrîn e. Noxê deryayê xeman bûm û nizanim avjenî, destên te ji min ra kelek û derf û gemîn e. Peyxam ku spî dê bidî ey dawerê jînim, peykê me ne hudhud ne ji Cibrîlê evîn e. Çavên te me ketin pencereya zîn bedinêrî, mindik û rex û fîl û refes tev devizîn e. Ger ez wekî koh û çim û zennar û kelahim, hawîr me newal û çem û cobar û gelîn e. Çengalê evînê ji me dil tev herşandin, carek tu me nêre ku ji derve kelehîn e. Pîrim û mujgan me di dil da 2000 tîr, em kuştiyê çavên direş û dêmên gulîn e. Cana were carek bi şeraba du lebên sor, seyda ku niha ber derê gorê tu vejîn e. Gazin demeke ku bi vî derdê te mirim ez, pir kuştiyê çavên di belek vane medîn e. Ger koh û kela bin dişikinin perçe û parî, jîna di evîna te me borandî ne jîn e. 40 sal e li ser hev ku dikim ahî û zarî, sûnda me bi çavên te cegertev de bixwîne.